Ev şervanên Êzidî ji Şingalê hatine da ku tola xwe ji Dewleta Îslamî vekin. Di encama êrîşên Dewleta Îslamî bi ser Şingalê, zêdî 5000 kes hatin kuştin û nêzîkî 7000 jin û zarokên Êzidî hatin revandin ji aliyê milîtanên DAIŞ ve. Ferzad, meta xwe û çar zarokên wê winda kirin. Ew hat Reqa da ku li wan bigere û tevî ku ew sê sal bû çi peywendiya wan bi hev re tune bû, hat zanîn ku ew hefteya borî li Reqa hatin rizgarkirin. Demê Ferzad meta xwe dît, meta wî ew nas nekir, ji ber tund û tujiya wê dît, hişê wê wek caran nemabû. Lê di vî demê de ku meta Ferzad û zarokên wê li mala xwe aram in, Ferzad şerê xwe berdewam dike. Ez ne tenê ji bo meta xwe şer dikim, bi seda dayikên min destê dijmin deynehî. Her Êzidî ne mesela ez ne tenê ji ber meta xwe hatime Reqa, ji ber her Êzidiyekî ku li Reqayê de û li bin destê dijmin de bin yönetima dijmin de heke ku ez karibim derxim ez ji ber wê yekê ne ji ber tenê meta xwe hatim. Li qeraxên Reqa şervaneka Êzidî li wir radiweste berevaniyê dike. Yek ji endamên grûpa wê di destê DAIŞ de çend caran hate kirîn û firotin. Şervan dibêjin ku wan hemiya endamek ji malbata xwe ji dest daye. Jînda ya 18 salî, xwişka xwe ya biçûk ji dest da demê DAIŞ êrîşî Şingalê kir. Niha ew nîşangir e û ew bi razîbûna malbata xwe şer dike. Ew dibêje tolvekirin bi dadmendiyê ye, ne bi xwînê. Yani çete DAIŞ beriyan hanekê ma girtin. Hatin pê xwe pê cilê sivîl kirin û hatin. Wê rê xwestin xwe xelas bikin. Ma girtin û ma teslîmî îstîxbarat kirin. Jînda dibêje ew venagere malê ta ku dewleta Îslamî bişkê.